Belê mêvanekê min li wir heye. Sîrwan Qoço rojnamevan li Washington gel me ye. Belê kak Sîrwan dema te baş be. Tu li Washingtonî ji bît em tu pitir me rewşê bişopînî. Çi çêbûye gelo? Fiilen niha rewş te hediye bûye? Yanî ji niha û saet û nîvek din ew qedexeya çûn û hatinê dest pê dike li gor qanûna DC yanî Washingtona paytext divê kes li ser kolanan nemînî yanî ez çaverê dikim ji niha û saet û nîvekê rewş aramtir bibe. Ve li vîna xelkî tu dibînî heye niye wekî carane hinekê derdorên kongresê çol bûne xelk yanî te te. Kêmtir bûyî helbet ji niha kêmtir bûye niha berî demjimêrekê gelekî kêmtir bûyî rêjeya xelkê kêm bûyî û li ser ekranê we jî diyar e yanî berî saetekê ew ew ple ew plekên li kongresê tije xelk bûn niha dikar bêjin nîvê wan çûne malê yan li deverên din yên derdora kongres bela bûne ev e nîşaneke baş e yanî wek te jî got di dîroka Amerîka yek ji kevintirîn û mezintirîn û bihêztirîn demokrasiyên dinyayê ev cara yekê ye ku wilo Di encama hilbijartina de Hewata dîtina ta axivnên Joe Biden bandorê hebûye ku xelk hûb kete ku daxwazê girtina vî xelkê kir tehdiye kirina rewşê yan jî ya Trump wextê gotî herine malên xwe. Ez dibêjim di vir de ya Trump û ji ber ku em tev dizanin evana giş piştgirî wî ne û guhdariya kesekî din nakin. Heta guhdariya komariyên din nakin yanî rêberên din yên komarî gelek ji wan derketin li ser televîzyona derketin Em bêjin li ser Twitter û li ser dezgehên medyaya civakî daxwaz xelkê kirin ku vegerin malê xwe derbasî nav avahiya Kongres nebin. Kesî guhdariya wan nedikir heta ku Trump derket û gotarek pêşkêş kir. Ew gotarek ku bawer dikim li ser ekrana wî jî derket ne gotareke zindî bû yanî berî wê bi çend deqa hatibû tomarkirin. Lê dîsî jî Trump daxwaz ji xelkê kir. Helbet ê wî dibêje ev hilbijartin ji me hatiye dizîn, dengê me hatine dizîn, prosesa demokrasiyê hatiye têkbirin. Lê divê hûn herin malê, we nameya xwe gihand wan kesan, we her tişt kir, divê herin malê. Ez bawer dikim wê hinek xelk guhdariya Trump bikin û hinek hene jî her wê xerabiyê berdewam bikin. Belê, Kak Sîrwan, taban çapemeniya Amerîka çawa rewşê dişopîne? Gelo ev kenalên zebelahên Amerîkayê û hinendekî ji wan Trump jê ditirse, hindeka hejê dike. Ew çawa vê rewşê dişopînin, çi dibêjin? Yanî Amerîka wek her welatên din ragihandin lê du alî ye. Aliyekî yek aliyek dibêje û bi nermî li vê yekê dinere wekû Fox News, wekû Newsmax gelek çanalên din yên radyo û kanalên din yên televîzyonê jî. Lê bi giştî em bêjin medya Amerîka bi giştî vê yekê şermezar dike. Yanî gelek Komarî jî derketin li ser televîzyona gotin ku yanî ne ev Amerîka ku em wê nas dikin, ne ev Amerîka ku demokrasiyak bihêz li seranserî dinyayê ava kiriye. Ji ber wilo ez bawer dikim yanî ew fişara li di riya dezgehên ragihandinê jî digihê yanî derdikeve çi li aliyên Trump û çi jî li aliyên demokratan ez bawer dikim wê ew jî bibe fişar li ser xelkî ya bi kêmanî wê handanê bidin wan kesên ku hîn li ser kolanan e. Vegerin malê xwe. Ziyan her çêbûye ev. Belê belê kak Sîrwan taban Trump te dît heta vê gavê jî îhtîrafê ji kesnê nake. Her kesek dibêje ev tiştekî mutewaqo be. Beriya te jî mêvanekê min hebûye Doktor Saman Husa got got tewaqa hene tundtir jî be. Ew herekin Trump ew hewlên wî ewên îro day bo tatîlkirina civîna Kongrêsê û Sînatê gelo tu dibînî ji armanca xwe nêzîk bûye bo destkarîkirina encaman? Îro di wê xwe meşa yanî ew xwepêşandina ku li pêşiya Kongres çêbû yanî li ser nêzîkî Kongres ku Trump jî lê gotarek pêşkêş kir vê sibê ew sebeb bû ku ev xwepêşandin derket. Yanî wî ji xelkê re got ku eger Mike Pence dengdanê ranewestînî ya li gor berjewendiya me nexebite Hûn ê herin wê dekê û eyn wisa bû. Û ne tenê ew. Wî wî ev yek got, kurê wî ev yek got. Lê ev berjewendiya wî şikest, berjewendiya Trump de bû ev e? Trump vê yekê dixwaze, Trump qerbalexê dixwaze. Ew dizane tiştek qanûnî li destûrî li destî wî nemayî ku bike ku encamên van hilbijartinan Kewata bi van bi van hewlên xwe dikare encama biguhere, dikare berjewendiya xwe biparêze wekî ew dixwaze? Helbet na, yanî anka Trump dizane ku ji niha û 14 roj, ji niha û 15 rojan nema serokê Amerîkayê, ew dizane tiştek nema ji dest wî derkeve, ne encam tê guhertin. Helbet ev tund û tûjiya ku niha li Washington dibe belkî dengdanê îro piçkî yanî dengdara dengdara Kongres ku ku serkeftina Biden wekû serok piştrast bike ya tekîd bike belkî were paşxistin yanî belkî heger îro nebe ez bawer nakim îro bibe ji ber ku heta niha rewşî ne aram e lê 100% wê bîstê mehê Trump ji Koçka Spî derkeve wê Biden bibe serokê nû yê Amerîka. Kewata kak Sîrwan eva Trump kirî Taban te dît çi caran ev nebû yanî kongresêk ji remzên demokrasiyê û heybet û qîmet û şikoya Amerîkayê ne wisa. Henî eva Trump kirî li wir ev şiko bête şikandin weke serokê Amerîkayê niha. Gelo di pêşerojê de tu dibînî hîç îcraetekê yasayê dê li beramber wê te kirin? Yanî ev yek her vekirî û gelek deng jî niha tên kirin ku Trump piştî serokatiya wî yanî heta berî çend roja jî piştî ew peywendiya telefonî di navbera wî û berpirsên wîlayeta Georgia derkete holê geleka bang kir ku carek din were impeachkirin ku careke din were dadgehkirin. Ez vê yekê niha dûr dibînim ji ber ku nema wek dibêjin nema lê hêjayî tenê du hefte mane û xelk dixwazin ev proses bi dawî bibe. Piştî hingî piştî hingî. Piştî hingî yanî hinek dawa hene yanî hinek deng hene ban dikin ku Trump tiştê di çar salê serokatiya xwe de bi taybet piştî encamên hilbijartinên îsa 2020 divê were muhakemekirin divê dadgeheke were kirin wekû welatî Belê kak kak Sîrwan taban tu zanî Amerîka welatekî gelekî zilhêz e û Amerîka çawa hatike dirustkirin û çawa hemû filter derbas kirine û heta vê gavê hatine aqilmendên Amerîka ser demê George Washington û yê din jî ew destûrê Amerîka danaye. Henî ev e duba ev e neçêbûye. Eva niha çêbûy gelo ta çend metirsiyeke cidî ye bo dabeşbûna civakê Amerîkî. Êdî bo teqebûlnekirin bi awayekî demokrasî deselat bête destawdestkirin. Berî her tiştî civaka Amerîkî ev serê çar salayî hatiye dabeşkirin. Ji wexta Trump ku bûyî serok bi rastî seqayeke siyasî nû çêkiriye Amerîka Trump û Amerîka li dijî Trump. Yanî ew Amerîka li dijî Trump ne pêwîst e ku hevalên Biden ya hevalên Demokrata bin. Kesnî li dijî wî hene du kamp li Amerîka çêbûne di qada siyasî de û ev yek bûye rastî. Hilbijartina Joe Biden ev yek tenê piştrast kir. Yanî ev yek tenê derxist pêşiya her kesî. Heya berî wê gelek kes hebûn yanî em ber kesên rastgir, kesên nijadperest, nijadperestiya xwe dernedixistin heta ku Trump hat ser deselatê, heta ku hilbijartin negihan dawiya wê jî ew kesana bêtir bihêz bûn. Trump bû wekû handanek, wekû faktorekî sereke lê ev yek hebû, ev cudahî her heye wê her hem her hebe jî yanî Trump bi çûna Trump ev yek nar ev cudabûn. Kewata ev dê çi dê çi li pêşa roja Amerîka bike. Tu zanî Amerîka 50 wîlayet e. Her wîlayetek xwedî şêwazê îdarekirin û yasa û rêsayên xwe ne. Û Amerîkaş fira qewmiyatên neteweyî û mezhebî heta reş û spî û nizanim zer û van pêk hatiye. Henî bi dîtina te ev e nabî te berê binaxekê ku îtir Amerîka yekgirtî Amerîka uzma û ku cara namînî? Yan jî dê te berovajî kirin? Yanî ji bo navxweya Amerîka ez wê yekê nabînim. Amerîka demokrasiyek yek ji herî kevn e dinyê, yek ji herî bihêz e û bingeha wê xurt li Amerîka ji ber wilo ez bawer nakim. Belkî car caran were hejandin lê ez bawer nakim biroxe yan em bêjin tesîreke dramatîk li ser projeya siyasî yan prosesa siyasî li Amerîka siyasî û demokrasî helbet li Amerîka were kirin ji ber ku bingehên wê demokrasiyê ev 250 sal hatiye avakirin û hesabê rojekê wek îro dikirin. Yani wan timî digot û serok çim qet çê nabe ku destûrê pêper bike, serok çê nabe ku desthilata xwe yan desthilatên xwe tecawuz bike. Ji ber wilo yanî me dît heta Mike Pence ji girî wî jî derket wekû bersiv peyamek şand ji Kongres re îro berî prosesa dengdanê berî ku ev qerbalax dest pê bike eşkere kir got ême ez yekem desthilata min tune wekû cîgirê serok ku ez vê dengdanê rawestînim duwem ez tenê erkên xwe yên destûrî di vê prosesê tînim her sal her çar sala ev prosesa wekû şeşê mehê yanî proseseke normal yanî tiştekî rêwresmeke hema sembolîk e vê salê Trump hişt ku bibe tiştekî mezin û ji xwe hûn encamê Kewata kak Sîrwan, bi dîtina te tu li Washingtonî tu rewşê baş dişopînî bi dîtina te piştî 13 rojên din wê Trump bi gul pêşwaziyê li Joe Biden bike yan jî Trump bi awayekî dî dê li wê hête dûrxistin yan jî derencam dê berjewendiyên din tu van senaryoyan çawa dibînî gelo? Yanî ez berî her tiştî ez bawer nakim ku Trump yanî heta vê deqê jî û ev jî di dîroka Amerîka çênebûyî heta niha jî va îro îro bû şeşê mehê va wextî bibe heftê mehê jî heftê heftê meha yekê 2021 ku hîn heta niha pênasî nekiriye ku wî di hilbijartinan ew di hilbijartinan têk çûye. Evaya tiştekî xeter e. Heta ez bawer nakim ji niha û 14 rojê din jî vê ev yek were guhertin. Kêmanî ev helwesta han were guhertin. Niha wê merasîmên serokatiyê yan deselat veguhestina deselatê ji Trump bo Biden bi awayekî ji xwe îsal em tev dizanin wê ne wek her sala bi ji ber mesela korona. Lê dîsa jî ez bawer nakim ku Trump bi awayekî asayî û normal wekû her sal yanî wekû her hilbijartin deselatê radestî serokê nû yê Amerîka Joe Biden bike. Ji ber lo gelek kes anka diaxivin. Heta Biden jî kampêna Biden berî rokê du roja berî hilbijartinan got ku heger Trump bi encamên hilbijartinan qebûl nekir, yani heger Biden derket û Trump ev yek qebûl nekir, em bêjin hêzên hêzên taybet ew hêzên nepen yên polîsên nepen wê bi zorê wî ji Koşka Spî derxîn û ev yek heye yanî di qanûna Amerîkî de ev yek heye heger serok heta bîstê mehê qayil nebû. ku bi awayekî aştiyane derkeve ji mafê polîsên nepen heye. Tu dibînî tu dibînî dikê tevî hedî îtir bi zorî li Koçkaspî bikene derî? Bi rastî anka di vê qonaxê de her tişt mumkin in. Ji ber ku tişta ku îro bû wekû nimûne di tarîxa Amerîka de nebûyî. Heger ev îro bû û ev kesên xerabkar derbasî nav avahiya Kongresê bûn, Capitol Hill, ez bawer ez pêşbîn dikim ku her tişt di van 13 14 rojên bêyî de çêbibî. Yanî çi sînaryoyê çi şêweyî ez nizanim lê niha erk li ser milê rêberên komarî dikeve. Him Mike Pence û helwesta wî eşkere bû, him jî Mitch McConnell rêberê piraniya Sînatoyê û hem jî endamên din yên Kongresê û bingeha saziya Partiya Komarî ji ber ku Komarî ew dizanin Partiya Komarî di qeyraneke neçaverkirî neçaverêkirî derbas dibe. Heger ew berjewendiya partiya xwe û paşeroja partiya xwe û paşeroj û berjewendiya welatê xwe dibînin, Divê ew ji niha heya 13 roja Belê, belê kay Sîrwan taban Amerîka tu zanî Amerîka welatekî masatî ye ev kesên di nava Komarî û Demokratan jî de ekserê ji wan welatê xwe xweş divêt hemû hewl û xebitînînan ji bo ku Amerîka her hêz bimîne çê dibikin. Ew derdorên Lindsey Graham bigire, Pence bigire ev kesên gelekî nêzîkî Trump bûn. Berovajî derçûn heta Trump dibêje Pence kesekî neşuca bû. Kewata dîna te ve jî bi xwe gewahî dernîne ku êdî Trump niha bi serê xwe maye. Yanî Trump dihê baweriyekê digot ev 70 milyon kesên ku di hilbijartinên Novemberê de dengê xwe danê ji bo wî dengê xwe danê ne ji ber ku komarî bû ya ji ber hevalên wî yên komarî. Ew di wê baweriyê de yî ku wî êdî şepêleke nû di nav siyaseta Amerîkî de ava kiriye û ji xwe Trump berî ku bibe serok ne kesekî komarî bû û ne kesekî parêzgar bû jî parêzkar bû jî yanî ne kesekî muhafiz bû. Ji ber wilo normal dibînim ku piştî hilbijartin bi dawî bû û gelek pirsgirêk ji komariyar derxistine ku careke din dûrî Partiya Komarî bikeve, ew di wê bawerê de ye ku bi rastî ev şepol yan ev tevgera siyasî ku li dor xwe kom kiriye ku piştî hilbijartin wê pêr bibîne. Em nizanin Belê, belê Kaysî Ran Obama jî Obama jî yekem kesê reşpêz û hate siyaseta Amerîka da gelek dengî nan. Cewla duyê dema dengî nan. Tarîxa Amerîka da protokolên wisa mezin nehatibûna rêxistin ji bo pêşwazîkirinê ji wî. Ji xwe beriya wî George Bushê kur hebûye. Ji beriya wî nizam kê heta dîmayîkê henî ew pêtir Trump dengî nabûne û cewla duyê jî da. Ji xwe hevrikiya wî digel Biden jî gelek tund bû. Biden teqrîben 10 milyon denga pêtir wî înaye. Kewate ve nabîte gewahî derahandê ewê li kûçika spî nemayê dî bayî temam roja wî. Karîgerî namîne. Ême ez hîn wilo dibînim bi rastî niha Partiya Komarî di qeyraneke rasteqîn re derbas dibe û ew yek vê zanin yanî ew kesên ku derketin îro û ev yek şermezar kirin yek kongresmanek derket Mike Gallagher ji bawer dikim ji wîlayeta Minnesotayê eşkere kir ku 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 ev kesaya ji welatê xwe hez nake, ku ev serokaya ji welatê xwe hez nake, ji welatê xwe hez kiriba bi kêmanî kêmanî dema dîtin ew dîmenên derbasbûna xelkê yan dagirkirina kongresê gerek derketiba ser televîzyonê gotiba ez di van hilbijartinan de bi ser neketim, xelk no harin malê we alîkariya min kir, we piştgiriya min kir, spas. Lê Trump ev yek nekir ji ber ku ew naxwaze ev yek bike. Ji ber ku heta niha jî berî hilbijartinan dîbêta berî dawî ez bawer dikim ya berî hilbijartin di navbera wî û Biden de yê pêşkêşkar jê pirsî ku tê pê tê pênasînê bi encamên hilbijartinan bike got ez vê yekê garantî nakim. Got çilo tu garantî nake? Got ji ber ku ez nizanim wê çawa bibe. Belê, belê Kak Sîran ji bîra me ye li vêrê me taban ew jî romal kirin. Kak Sîran gelekî spas bo te. Sîrwan Qeço rojnamevan li Washington hêdî em ê rewşê bişopînîn. Derencamên nû hebûne kî te me yêne cem te. Spas.